çekan li ser awareyên Bartêlê belav kirin. Berpirsê rêkxiravê jî dibêjît, piştî van harîkariyan ew dê harîkariyan bo awareyên Kobanê jî kom ken û paşî dê bi ser da belav ken. Rêjeya zêde ya awareyan wa kiriye ku ji hemû aliyekê ve harîkarî bo awareyan bihête komkirin û li dûv de li ser wan bihête belavkirin. Ji bo vê yekê jî welatê Danîmark bi hevkarî digel rêkxirawa Roja Sor pitir ji 15 tanên cilka ku pitiriya wan ji yên werzê zivistanê pêk hatibûn li ser awareyên Batêlê ku zorbeya wan li xwendingehan de akincî ne hatine belavkirin. Ew aware jî çi mezin yan zarok her du dilxweş bûn bi van cûre harîkariyan. Wellahî gelek baş e û hemî heçê harîkariya akê awareyî bikin kê erdî bê bo wî xêreke mezin e û gelek baş e bo wî û çunke tiştekî bi taybet tiştekî gelekî baş e heta tu bêjî bes. Kêfa me tê heke tiştek bû me tê me jî divê tişt bû me bê me divê em vegerîne Şingalê. Her ev jî axa me ye çi em li vir bin û çi li Şingalê bes me divê em vegerîne Şingalê. Erza dina me civakê em supasiya we dikin. Berpirsê rêkxiravê jî dibêjît ev harîkariyên wan komkirîn bo awareyên Şingalê bûyne. Li dûv da dê hewl den harîkariyan bo awareyên Kobanê jî kom bikin. Ev barê geştî me ev ê di Şingalê ne. Ev e bo Şingalê ne tînan. Noka barekî dî bo me êtin ew bare bo êt Kobanê ne. Ev xelkê me yê Danîmark çi bi taybet Kurdê li Danîmark li Odensa harîkariyeka zêde kirî û ev xervekirina van cil û berga yê kom kirîn li gel bacêrê bacêrê Elmanya Hosom ewan ji harîkariyeka zêde li gel me kir ev cil û berga kom kirîne bo lê qewmayê Şingalê yê kom kirîn û xelkê Danîmark xelkê Danîmark û xelkê neteweyî dî corawcor. Çalakekê medenî jî wesa dibînit ku van rêkxirawa wek pêtivî rolê xwe nedîtiye di belavkirina harîkariyan bi ser awareyan de ku bi dadperwerane belav nakin. Bi bîr û boçûnek min ya takekesî ez dibînim bi hatina van kelûpelê henê bo awaran bi şêweyekî dadperwerane nahêtine dan. Lê xirawek medenî û yek hikûmî ji vê çenda henê ez dibînim zorbey wana van kelûpelê henê bi şêweyekî dadperwerane dabeş nakin li ser van awarê tenê. Ez ê dibînim wekû takekesek eger ev çenda henê ya berdewam bikin dê zerareka zor hebitin. Lê heger hat tu bi şêweyekî dadperwerane bête dan ev awarê tenê dêşên îstîfadeyekî zor zor jê bibînin û dê dilê wana diliyê xwe jî. Harîkarîkirina awareyan di demekî de ye ku hejmara awareyan li parêzgeha Duhokê bi tenê ji 800,000 xêzanan bûriye. Piştî rêja zêde ya van awareyan hikûmeta herêmê û digel rêkxiravên nîvdewletî hemû karek kiriye bo harîkarîkirina awareyan. Abdullah Taha, ORTV, Batêlê.